Nahiya Şêrazê ser bi qeza Amediyê ye. Piraniya genc û derçûyên wê dê bêkar û mûçe ne. Lê di beramber de wekû hewlatiyên wê dibêjin nêzîkî 500 kes ku hewlatiyên Tirkan e li nahiya navbirî bi pilên serbazî û cuda cuda mûçexorên hikûmeta Herêma Kurdistanê ne û li nahiya navbirî mûçeyî werdigirin. Ev jî bûye cihê gazinda hewlatiyan. Teqrîben 40 30 30 çileka heta pênciyeka ez bil tefasîl zanim mirovên min in. Aya hikmet dê çawa şêt xelkê xwe birêbet. Aya ma genç neye heqe beref welatê Ewropa ve biçît. Şîna mûçeyekê bidene xelkê Tirka kesên gencê nahya Şêlazê zor pêtivîtirin ji hewelatiyekê Tirka. Teqaudê wan divê teqaudê wan heye deka milyonek deka 960 hezarin û sehn de jî nerazîne bes bo ratiba têne herêmê. Dana mûça bo aliyê Tirka Kurdê Tirka bes bo dengdanê ye. Dengdana întixaba meselen ew ev hizbê siyasî mustefîdin bi hendê. Ku bide dengdan bên dengê xwe bidin û se hindê re jî bi wanekî dengê xwe jî bidenê. Wek hîleke li me dikin û hikmetê jî dikin û hizbê siyasî jî dikin. Me xwest daxuyaniya Rêveberê Panka Şêladizê li dûr vî babetî werbigirîn lê amade nebû çi daxuyaniyan bû me bidet. Helbet ne mesela parê tune belkî heta mesela dana erzaqî û xwarina wî wekû erzaq ji vêrê tête wergirtin we xelkek agedar e ser vê we bila dîr neçîn eger eve jî nebîtin xelkekî hey belkî li Îranê û Sûdanê ye xidanê mûçe ye li Herêma Kurdistanê û mûçe pê tê de dan. Endamekî Perlemanê Kurdistanê jî dibêjît ew belge û zanyariyên li dev min min gihandîne layanên peywendîdar. Belê wekû gelek babetên dî yên gendeliyê nehatîne çareserkirin. Li sinûrên Nahya Şêladizê dehan û sedan genc bêkar in, derçûyê di peymangeh û zanko nehatîne damezrandin û li malê xwe rûniştîne. Min wek perlemantar erk zanî ku vî babetî bigehînme layanên peywendîdar. Ew pêzanînê li ber destê me me gihandîne wan, Belê wekî gelek melefê diyê gendeliyê heta nûke nehatîne çareserkirin û îklakirin. Li gor zanyariyên NRT mûçeyê wan hawlatiyan ji 600 hezara kêmtir nîne û hin ji wan jî nêzîkî milyonek û 500 hezar dînara werdigirin. Ev jî bûye cihê sersurmaniya xelkê nahya navbirî û dibêjin, Bila gencê me yê bê mûçe û kar bît û qesta derve bike di beramber de hind hawlatiyên Tirkiya hebin mûçexûrên devera me bin. Nîhat Oremarî NRT, Nahiya Şêladizê.